Rûken Mele Brahîm gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Rûken Xan di derbarê hilbijartinê ku li sê herêmên Kurdî li Sûriye çêbûn, îro roja encamdana van hilbijartina bû. Dixwazim tu hinekî zaneyariya di derbarî encamê hilbijartinê radestî me bike. Belê, gelek spas ji bo we jî û dem baş ji bo hemû guhdarê we. Niha î wekû tê zanîn di yekê meha Mijdarê de 2017 hilbijartinê meclisên herêmî ya hatin lidarxistin. Ew qonaxa duyemîn bû ji hilbijartina zaten qonaxa yekemîn ya hevserokatiya komînan bû. Niha îro li diriya Kongra Çapemeniyê de me ev encam eşkere kirin. Zaten ew encam ji bo ew hilbijartin ji bo sê meclisa hatin lidarxistin. Meclisê navça û ê bajaroka û yê kantonê. Ew kesên ku xwe bernamzed kiribûn ji bo van hilbijartinan zaten di lîstê me hebûn. Lîsta Netewa Demokratîk, Lîsta Netewa Demokratîk û lîsta Hevbendî ya hevbendî hebû. Ew her du lîste her du jî hindek kes ji wana zaten bi ser ketin derbasî meclisê bûn. Her wiha hinek kesê serbixwe hebûn ser asta hersî herêma ema herêma Firat û Efrîn ew her du kana lîsteyek wanî cudatir jî hebû. Lîsteya menî herêma Cizîrê. Ew lîste lîsteya Partiya Wehdê Yekîtî hebû beşdar bûbû cudatirî a hevbendî a Partiya Wehdê jî hebû beşdarî wê bûbû. Niha kesê ku bi ser ketine li ser asta herêma Cizîrê lîsta Netewa Demokratîk 2718 kes derbasî meclisê bûne hersî meclisan em dikarin bêjin ji Aslê 2902 bernamzed, lîsta hevbendî 40 kes bi ser ketine ji aslê 99 bernamzed, ema kesên serbixwe 144 kes bi ser ketine ji aslê 267 bernamzedan. Herêma Firatê lîsta Netewa Demokratîk 847 bi ser ketine ji 954 bernamzed. Lîsta Partiya Wehdê Yekîtî 40 kes bi ser ketine ji 124 bernamzetan. Hejmara kesên serbixwe yê li herêma Firatê 67 bi ser ketine ji eslê 95 bernamzetan. Li herêma Efrînê lîsta Netewa Demokratîk 1056 kes bi ser ketine ji 1175 kesan. Lîsta Partiya Wehdê Yekîtî 72 kes bi ser ketine ji aslê 197 bernamzetan. Lîsta Hevbendî ya Sûrî 8 kes bi ser ketine ji aslê 48 kesan. Ama kesên serbixwe li herêma Efrînê ew 40 kes in ji aslê 86 kesan. Em vêna zaten me îro ragihand serê 69% em dibêjin millet hat ser sanduqan serê 69% hejmara kesê hatine li ser sanduqan ew 600,000 kes bûn li hersî herêma 600,000 kes li hersî herêma hatin sanduqan. Wekî din piştî encama hilbijartinê kesên ku hatin hilbijartin û navê wan hatiye eşkerekirin wê xebata duyemîn yan li paş hilbijartinê wê çi bi di derbarî van kesa de gelo wê gavin hebin wê danûstandin bibin yan yekser wê herin karê xwe postê xwe wergirin. Belê niha wekû qonaxa yekemîn zaten hevserokê komîna hatin diyarkirin sonda xwe dan ha li ser karê xwe ne. Ema wekû qonaxa duyemîn me gotî meclisên rêveberiya herêmî ne sê meclisin zaten min hata diyarkirin. Niha ew jî navê wan hatin eşkerekirin sê roj tuûn bi wan re heye ê got kesê bi ser neketî lîstê got nerazî li ser hilbijartina dikarin taam bikin heya sibe û di sibe bi wan re yê jê pê vijî roja înê zaten etleyê roja sebtê em dikarin bêjin ev kesana ê navê wan hatin diyarkirin û erêkirin û bi dawî bûn dikarin li wê derê ekîd wê sonda xwe bidin wê sonda xwe bidin piştî wêna her kes wê here karê xwe bike. Zaten ê me wekû Komseriya Bilind ya hilbijartina tenê em hilbijartina li dar dixînin. Paşî yekî ji wan dibe hevserok, hevserokê vê meclisê kî dibe hevserokê kîja xetê kîjan li kîjan cihî cihê xwe digire ev ya em wan dabeşî Federasyona Bakurê Sûriyê dikin li wê derê meclis heye. Meclis zaten karê wan dabeşî wan. Di derbarî rexneyên ku li ser hilbijartinê hat û pêvajoya hilbijartinê hin aliyan. Gotin ew ji aliyekî ve bû ev hilbijartin, wekî dinê jî zêdegavî hatin kirin di li ser sindoqan. Dixwazim tu hinekî vî tişta ron û zelal bike di derbarî rexneyên ku hatin li ser kar û xebatê hilbijartinê. Belê niha em dibêjin hindek rexne hebûn li ser hindek kesê hindek kesê çavdêrê yê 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 hundirê navendê hundirê bajar yanî Ew çavdêr bûn, ewana hindek kes rexnê wan hebûn, digotin hindek bitaxê întîxabî nehatibûn muhurkirin. Hineka digot hindek propaganda hilbijartina ji ber hinek lîsteyan hat kirin. Ev jî yanî dibêjin no çima we wekû komserî hûn li ser nesekinîn. Em dibêjin wek komseriya bilind ya hilbijartinan rexnê ku ji me re hatin an tiştên ku bûn ti tezwîr nebûye. Ti tezwîr di aliyê çi aliyê komserê û çi aliyê bernamzeta bi nebûyî ser asta hersî herêma ema tiştê bûne tenê ino hevserokê komîna hindek hindek bitaqe çêkiribûn muhra mufewediyê muhra komseriyê li ser nexistibûn em dibêjin ku heman di cih de telefon ji me re hat gotin zaten me oda çalakiya çêkiribû di cih de telefon ji me re dihatin digotin mesela li filan navendê li filan bajarî ev tişt bûyî hemen me endamê xwe nî komseriyê şandin yê bajara çûn Ew bîtaqana muhr kirin ji bo dengê milet neşewitin. Ya dî jî ji bo kesê ku propaganda kirin, propaganda kiribûn di hundirê navenda hilbijartinan de. Zaten rêvebiriya wê navendê yanî kesê li ser wê navendê disekînî ew mamosteyê me bûn. Ewana di cih de tedexul kiribûn jê re gotibûn nabe. Ew ya piçekê acizî çêbûbû, di wir de heman di cih di jêr gotibû kerem ke derkev dervî navendê nabe tu propaganda xwe bike. Ya siyemî jî gotin got çima kesê li ser navendê disekinî diçû ji milet re digot dengê xwe bide kê. Yê me di zagona me nê hilbijartinan de tiştê ku me gotiye kesên nizani bixwîn û binivsîne zaten li vê derê Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Sûriye pir in. Ji ser wî esasî me got kesê rêvebiriya wê navendê sondayî her kesî ber heyete temyîz Sonda ye, me gotiye ji wir kare derbas bibe bi vî kesê ku dixwaz dengê xwe bi kar bîne. Yê ummî dikare pêr derbas bibe û bêje tika dixwaz dengê xwe bide kê, ew hur e. Dengê xwe di kê tenê mamoste îşaret li ber navê an lîste an kesên serbixwe çêdikir û derbas dikir. Ev ya ne rexne ye, ev ya di zagona hilbijartina de heye. Belê. Baş e, ez gelek spasiya te dikim. Rûken Melle Îbrahîm, Hevseroka Komeseriya Bilind ya Hilbijartinê li Kantona Cezîrê bimîne di xweşiyê de. Spas xweş, silav û rêz ji we re.